Belê temaşevanên hêja her li ser mijara Efrînê û binpêkirinên ku ji aliyê grûpên çekdar ve li Efrînê têne rûdan me niha mêvandariya Doktor Kemal Zên Elûş ew jî siyasetmedar e ku bi xwe jî ji xelkê Efrînê ye li Almanya di rêya Skypê me kiriye. Mamoste dem baş. Dem baş û êvar baş ji mamoste re. Mamoste Kemal, tevî ragihandina Encûmena Îslamî ji fetwayekê ye ku qedexe ye mal û milkên welatiyên Kurd were destserkirin. Lê hîn binpêkirin derheqê welatiyên Kurd de berdewam e. Xwendina te ji vê yekê re çi ye? Berî her tiştekî spasiyê te dikim, spasiyê Erk TV dikim û cejna qurbanê li hemû Kurd û Kurdistanê û li miletê hemû mislimana li tevî dinya û alemê pêrûz dikim. Te jî pîroz be. Mamoste ev pirsê te pirs kirî pirsekî gelekî girîng e ji ber ku gerek e berî bersîvê me re bidê me re piştî vegerê piçkî dêrûkê. Me re şûnda vegerê. Me re vegerê îro ez se dikim yanî ew ev gotina te hemî te şerê çekdarên îslamî kirin te tirk cida kirin. Ez bawer im niha em vegerin tarîxê Tirk diket ku der çi çi bajar çi welat dakirker dikir hemû tiştê wê talan dikir. Yanî tişt kevir û dar û ber û erd û mal û xanî û û xelkê wê yanî talan dikir û digot gereke ev xelkê va va erdê gereke ez bikim hemû bikim tirk. Ev yek. A di dua ev îslamînî îslamînî sîleh rakirine ew çek rakirine û bi navê îslametî şer dikin û elesas cêşul hurr û cêşê azad û nizam çi. Ev eynî karê mixabin û mixabin bila biraderê me yê musliman ez jî musliman im bila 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 ji vê şorê nexeydin em nabin îslam we dikin muslimîn we dikin yanî muslimî di wekê niha li karê li Efrînê dibê Em vegirin tarîxê şerê mislimana li dijî li dijî dinya û alemê eynî ev kara dibû. Yanî tarîxa vedigerînê em em dûr nerin birayê mamostê delal. Ev bersîva min ji ji va kesna re û ji Tirkiyê re ye û fermo. Mamosta Kemal yanî tê watayê ku hikûmeta Tirkiyê berpirs e di di ber vê binpêkirinan de li Efrînê? Tabî ji ber ku hikûmeta Tirkiyê ev welatkî dakirker e ji Efrînê re. Mamoste, hikûmeta Tirkiyê, berpirsên Tirkiyê yên li Efrînê çi rêkarên, çi îcraatan derbarê vê binpêkirinan de dikin? Bira tu ti îcraatan nakin. Em em hemû tewasilê me 24 saeta bi hindirê re heye. Heger bikirana kanin va karna va tiştine nerind va nerindî bi heqê Efrîniya dibê kanin di 24 saeta de bi yekcar biskirînin. Ji ber wê em dibê mana xwe Tirkî jî şirîke de vê karî hev kesnî dikin. Ji ber ku Tirkî ev hûnî ne ew nehatin em hemî zanin. Em ban dikin li dewleta Tirkî heger rast dibêjê ez welatekî demokrat im we dixwaz hatime wekê digot ez hatime va xelkî xelas kim ji êrhabê û ji ji terorîsta îsbat bû ino şorê wî ne rast e ev derew e. Hedefa wî armanca wî kurd û hemû miletê kurd e. Baş e mamoste. Heger îsbat ne wilo e bila alîkarî va kurdna va Efrîniya bike Ji va çekdarina bila va karê sexte biskirînê. Bi nêzîkbûna roja cejna pîroz çi tedbîr, çi rêkar ji bo ewlekariya yan jî ewlehiya Efrînê hatiye kirin? Ji aliyê polîsên leşkerî be yan hikûmeta Tirkiyê be yan grûpên çekdar be? Na mamoste niha me bi rê xwe re bêjim niha hêviya me heqîqeta bi rê xwe re bêjim hêviya me gelek di Kurdistanê de hebû û me li vê dê wek çalakvan wek Kurd wek Efrînî me gelekî mihawelê xwe kirin li vê dê ez aşkere û açiq bêjim me pir mihawele kir em kanibin li vê dê alîkarî bi Efrîn re bikin Heya me me çalakî kir me got belkî em karibin di eydê de tişkî ji Efrînê re yanî biqedimînin bi rêkin. Me tewasilê xwe gelek mihawele kir li vê de ez niha birê xwe re bijim ser ser erkanê te ekranê te û bila deng biçê Kurdistanê hemî. Me mihawelê xwe bi kek Dilşad Berzanî re kir me bi deha emaila jê re şand. Ez bawer im emailê me jî nehatin xwendin, me dixwest em vê re rûnin, em karibin ka çawa bi çi rengî em karin alîkarî Efrîn bikin ji ber ku hêvî me di Kurdistanê de ye, ji ber ku xêr e. Ez dibêjim heger rêbaza em em ê va rêbazê ne û wacibê wacibê Kurdistanê alîkarê me bike. Heger rêbaz sînorê xwe hidûdê xwe ji Zax û heya Dahok û Hewlêr e em zanibin. Na heger sînorê xwe vekiriye ji bo hemû perçeyê Kurdistanê ewna mecbûr in alîkarê her gundkî û her bajarkî Kurdistanê bikin. Berî vê bi deh heyva me mihawelê xwe kir kek Heymen Horamî hat vê dê Almanya berî întixabatê di Iraqê. Me çendî mihawelê xwe kir em deh deqa vê re rûnin got wextê min tune. Qed ez bang dikim heger ev kes ev ev serkirdeyê Kurdistanê li vê dê li Ewropê gi nikan me dibînin bangê min ji cenabê serok re heye û ji kek Nêçîrvan re heye ez wan re dibêjim ev kesnê hûn diçîn li Ewropê nikanin alîkar bin ji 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 kurdê xwe re û ji kesê di va rêbazê re Em li vê dê yek, du, sê, çar, pênc lijne Efrînî hene hemî karê xwe dikin. Em dixwazin li li hundirê Kurdistanê, li hundirê Hewlêrê em biçin ba serokê xwe û serok têkin waqihî heye ne wekî wekî jê re diçê. Mamoste Kemal, tu jî tu jî tu jî bi xwe endamekî Kongra Hawarçûna Efrînê ye. Gelo we wek Muteber Înqaz Efrîn we çi ji xelkê Efrînê re yê ku niha li Efrînê di rewşeke aborî xerab de dijîn, di rewşeke ewlehî de dijîn, we çi ji wan re pêşkêş kir? Bira ez heqîqetê birayê xwe re bêjim, me hema me me em nikarin tiştkî bikin. Ji ber ku gitkê çi alîkarî bike gerek e tu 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 razîbûna dewleta Tirka bistînî. Yek. A di duwa yanî alîkarî bi Efrîn re nabe ille bi rêkê bi rêkê aborî. Ev heqîqet e birê xwe. Mebesta min ev e, mebesta min ev e mamoste, mebesta min ev e alîkariyên aborî. Yanî di warê darayî, aborî we tiştek ji xelkê re pêşkêş kiriye, we tiştek li Ewropa em bêjin we kom kiriye da ku di di van rojên pêrûz de hûn ji xelkê xwe xelkê Efrînê re bişînin. Na bira em ekîd em her kes bawer bike tu zanî heger xelkê Efrîn li Ewropê tune ba înanê xwe bike xelkê Efrînê li hundirê wê wê ji nêza re bimra. Heqîqet ha wê ji birçîbûna re bimra. Ev waqiek e. Yanî alîkarî têne pêşkêşkirin? Alîkarî têne têne lê bes ne wekî wekî yanî em dixwazin. Em dixwazin bêtir bê. Em dixwazin ew ji ber ku li vir li Ewropê yanî em ne ji bo bes bi rengkî yanî navê xwe çê aborî. Ji ber ku em dixwazin peywendiya rêk kesin hebin rêkê peywendiyê bi ji me re vekin. Peywendiyê Kurdistanê hene bi hemî Ewropê re. Baş e. Em dixwazin ev Kurdistan ev rêya rê peywendiya ji me re veke bi va dewletên Ewropî re em ê bikaribin bêtir alîkariyê Efrîn bikin. Û ez dibêjim dîsa û bila dengê me biçe cenabê serok û kek Nîçîr. Em li benda her duan e ku em biçin Kurdistanê û em li beramberî serok û kek Nîçîr rûnin û em em têxin sûretê. Kesê li vê dê hemû ez dibêjim heva heqîqet e jî. Me pir mihawele kirin. Em li vê dê bi serkirdeyê Kurd Demokratê Kurdistan Iraqê re rûnin mixabin mixabin. Me derfetê bide min ji kerema te heger wext heye dem heye. Kerem ke. Îro ez niha ez yek ji endamê me çalakiya Seykismî ku çêkirî li Kolnê berî vê bi du sal e. Ez yek ji endamê me navî xwe çi ye ji lijna me ji bo serxwebûna Kurdistanê li dîsa li Hewlêr li navî xwe çi ye li Kolnê me çêkir. Em deh panzdeh kes bûn. Saeta hemiya xweş. Bawer bike 90% tiştik ji wan miletî hatî beşdar bûye hemû ji bo ji Kurdistana me yê Rojava bûn. Îro em dixwazin em em ji bo Efrînê ne bes ji em ji qiyade û ji serkirdeyê Kurdistanê dixwazin. Em ji miletê Kurdistanê Iraqê jî dixwazin. Alîkar bin me çawa em wan re alîkar in. Em jî bi hêvî ne em jî bi hêvî ne peyama te bigihîne Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Kongra Hawarçûna Efrînê ya ku li derve hatiye lidarxistin. Gelo rola wê di di rewşa niha ya Efrînê de çi ye? Ew çi wê çi alîkariyan ji Efrînê re pêşkêş bikin? Ew ê ku li Ewropa hatine damezrandin, hatiye lidarxistin. Mamoste niha em pir mihawelê me hene em hemî va kongirnê ava bûne va civîna va tişt zanê em bikin yek kongir û yek civîn û mihawelê me hene û înşallah em ê bi ser kevin û em ê bigihînin wa armancê. Û nîzikde wan ê bibîsin înşallah û heger we kongra bû jî em niha mihawelê xwe dikin hew kongra bû jî em ê we mîvandarî jî derbasî wek wek ragihandin wan ê hazir bin înşallah li wir kongrê fera û mezin. Baş e. Bawer bike em ti hazirtî ji di 300 mere û 400 mere re dikin. Hemû ji bo kongrekî fere ji ber ku ji ber neyê serê me wekî mesela tevgera kurdî kongrek û di du û pênc û dehe û 20 te zanî her kes bi deng û bi navê xwe bişînê. Em ê yek kongir çêkin nîzîk û bi yek deng û bi hemî bi beşdarî hemî Efrînan. Mebest ev e, gelek siyasetmedaran got ku ew kongra li Ewropa hatiye çêkirin yanî bê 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 rol e û yan yanî gelek rexne lê hatin kirin. Mebest ev e. Mamosta pirsa min li ser vegerê xelk çawa ye? Ew ê kesên ku li li kampên derbederên Efrînê yên li Helebê yên kampên Fefîn û û Til Rifat û Helebê Gelo xelk vedigerin Efrînê yan na, pêla vegerê çawa ye? Niha mamoste niha em ji ber ku em hemû her roj tewasulê me bi Efrînê re heye bawerî xwe bike eva heqîqetik e. Kesê vegerî Efrîn mixabin û mixabin ha tu zanî îro bi seda difikirin çawa ji Efrîn derkevin. Em dibên ey Kurdistan, ey miletê Kurd, ey Efrîn, ey hemû Kurd Em alîkar bin ev kesê niha di hundirê Efrînê de ve nefikirin ji Efrîn dernekevin. Yek. A diduwa, ev kesê tu dibê li Şehba û li va gundina li dor dor çêrmeyê Helebê bawer bike tu zanî tu bawer dikê çi xwarinê paqij heye ji wan re diqedimînin ji ber ku pê nefikirin vegerin welatê xwe vegerin Efrînê xwe. Kesê dixwaze vegere Efrîna xwe jî tu zanî bawer bike hemû karê nerind bi wan dikin ji ber ku pê nefkirê vegere Efrîn. Mamosta Kemal, Mamosta Kemal. Deng û bangê me li hemû Kurda heye. Binpêkirin li hemû tevgerên Kurdî. Binpêkirin li Efrînê bi tenê derheqê Kurdên Efrînê yan Erebên Erebên derbeder jî di derheqê wan de binpêkirin têne kirin? Li ku derê? Li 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 Efrînê. Na ev heqîqet e bêjim bira niha em dipirsin heya yanî wekî din yanî mewdû nisbe û tenasub e Erebê di hundirê Efrîn de ew jî stengiyê dibînin lê piçkî kêmtirî Kurd e. Ev heqîqet e. Zanî ew jî ew jî ferm. Li gor jêderên Arkê ku pêla derbederiyê ji aliyê Idlibê û Cindirêsê ve û kampên Atma hatiye vekirin ku xelk xelkên ji ji Idlibê berê xwe didin Efrînê. Ew çi rastiya wê yekê heye? Bira ew tişta rast e û gelek xelk xelkê sivîl xwe radike diçê Efrînê. Bi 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 sedan, rojê bi sedan ev tişta rast e û ev tişta yanî yanî ji ber em dibên yanî xetar e jî ser Efrînê. Baş e em dixwazin yanî miletê din jî werin Efrînê, werin heger êkê werin we ji bo parastinê xwe bikin ser sera û ser çava. Lê bes heger êkê werin eynî karê va kesînê hatine ji ji Derên din, ji deverên din bi va çekdarna re werin malê xelkê bi zorê bibin û milkê xelkê bi zorê bibin û etaweta bixwazin û nizam çi tu zanî baba ne ew û ne hatina wan û ji xwe wê de veherin. Yanê yanê tiştê li Efrîn dibê bira va heqîqet ke tiştekî ne ne tê aqila. Heqîqet. Me re çiqa bêjê ne wekî waqe. Kesê niha birayê min birayê min zanê li derveyê Efrînê bû. Heya me vegerand kes Bawer bike min 100,000 telefon vê re deng kir. Niha here telefonê deng dikim dibê bira te çonî serê min. Em heqîqetê bêjin. Lê bes hevin nayê lê em em bi xelkê xwe re bin ve megerin Efrînê. Îro hejmarê Efrînê 250,000 kesî Kurd heye. Ge ev kesnê li derve Efrîn 300,000 xelkê Efrîn li derve ge heger hew jî vegerî bana rewşa Efrîn wê bi rengkî din ba. Wê baştir ba. Banga me li va li va miletî ye vegerê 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 welatê xwe vegerê ser axa xwe. Erê em ê şeka û tengasiya bibînin lê hemû tişt bawer bike muweqet e. Bi biryarkî duwelî Efrîn çû wê bi biryarkî duwelî Efrîn vegerê. Ev o heqîqet e. Vegerê ji kê re mamosta vegerê ji kê re? Wê vegerê ji Efrîniya re ji xelkê Efrîn re. Nîzîk û le dûr. Baş. Gelek spas bo Doktor Kemal Zên Elûş siyasetmedar ku tu mêvanê me bû. Gelek spas bo zanyariyên te.